Belê, îro di vê înfografîkê de ez ê behsa rêjeya beşdarbûnan bikim ka kîjan alî li gora hejmara xwe li Sûriyê bi rêjeyeke çawa beşdarî konferansa Riyadê bûye. Lê li gorî amarên sala 2013 hejmara şêniyê Sûriyê yanî edet sukan 22 milyon û nîv bû nîv kes bûn. Lê piştî şerê navxweyî li wî welatî ku ji sala 2011 de dest pê kir, nêzîkî 4 milyon kes koçberî dervayî Sûriyê bûn. Nişteciyên Sûriyê, pêkhateyên Sûriyê, Sûriyê ji kîjan pêkhateyan pêk tê, nişteciyên Sûriyê ji heft pêkhateyên netewî û neh taîfeyan pêk hatiye, eger ku kenîseyên Mesîhî yek kenîse bêne hejmartin û 19 taîfe eger kenîseyên Mesîhî weke taîfeyên cuda bêne hejmartin, yanî heft netewe û bi tevayî 19 taîfe eger ku kenîse werin hesibandin. Pêkhateyên netewî kî ne li Sûrî? Nişteciyên Sûrî ji heft pêkhateyên netewî pêk tên ku yên sereke Kurd, Ereb û Aşûrî ne, lê Turkmen, Ermen û hinek kêmneteweyên din jî li Sûriyê hene. Ew netewe û kêmnetewe bi hev re civaka Sûriyê ava dikin. Pêkhateyên taîfî, Civaka Sûrî her wiha ji neh pêkhateyên taîfî pêk tê, ji xeynî wan kenîseyan eger taîfe werin hesibandin, yên sereke Sunne ne, piştre Elewî, Mesîhî ne, lê Durûzî, Îsmaîlî, Murşidî û hinek kêm taîfeyên din jî li Sûriyê hene. Sûriye pir netewe ye, welatekî pir netewe ye û bi pir netewebûna xwe jî Sûriye welatekî bi rastî di wî warî de gelekî dewlemend e. Li gorî hinek lêkolînên zanistî ji xelkê Sûriyê tenê 33.6% bi eslê xwe Ereb in, yanî piraniya nişteciyên Sûriyê ji Ereban pêk tê. Li aliyê din rêjeya beşdarbûna Kurdan li gora hejmara xwe di em ê werin ser beşdarbûna di konferansa Riyadê de ku sibê dest pê dike. Li gorî amarên texmînî yên ku têne texmînkirin hejmara Kurdan li Sûriyê di navbera 12% heta 15% de ye. Lê nûnertiya wan di konferansa Riyadê de tenê 5% in. Yanî bi rêjeyeke gelekî nizm, gelekî kêm beşdarî konferansa Riyazê bûne. Rêjeya beşdarbûna Elewiyan çiqas e li gora hejmara xwe li Sûriyê? Her wiha hejmara Elewiyan li Sûriyê derdora 10% in. Nûnertiya wan jî di konferansa Riyadê de 9% in. Yanî beşdarbûna wan li Riyadê li gora hejmara xwe ku 10% li Sûriyê beşdarbûna wan gelekî bilind e li gora hejmarê 9%. Rêjeya beşdarbûna Mesîhiyan di konferansa Riyadê de çiqas e li gorî amarên texmînî ku têne texmînkirin, hejmara Mesîhiyan li Sûriyê derdora 5% in, lê nûnertiya wan di kongreya konferansa Riyadê de 7% in. Gelekî bilind e. Li gora hejmara xwe, li gora hebûna wan li Siûdiyê bi 7% beşdarî konferansa Riyadê dibin, heta niha Kurd bi rêjeyeke kêm beşdar dibin. Hejmara rêjeya beşdarbûna Dirûzan di konferansa Riyadê de, hejmara Dirûzan li Sûriyê berdora 3% ne, lê nûnertiya wan di konferansa Riyadê de 4% in. Binêrin çiqas li gora ji hejmara xwe zêdetir di konferansa bi nûnerên xwe di konferansa Riyadê de beşdar dibin. Beşdarbûna Turkmenan çiqas e li gora hejmara xwe li Sûriyê? Li gora amarên ku têne texmînkirin li Sûriyê hejmara Turkmenan li wî welatî kêmtirî 1% e. Yanî 1% kêmtir e. Lê nûnertiya wan di konferansa Riyadê de 2% ne. Ew jî gelekî bilind bi hejmareke bilind beşdarî konferansa Riyadê dibin. Dihate texmînkirin ku konferans îro wê bihatiba li darxistin. Lê li gora agahiyên ku gihîştine destên me, gihîştine Rûdawê, heta niha hemû delege ji ber ku neçûne, negihîştine Riyadê, ji ber wê yekê jî sibe konferans bi awayekî fermî dest pê dike. Lê îro grûpên cuda cuda li konferansê dicivin. Ez vê ji we re bêjim, binêrin li gora ku we dît Êzîdî, ti nûnerên Êzîdiyan di Kurdên Êzîdî mebesta min ku li Sûriyê hejmarek baş ne xerab li li Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê hejmareke baş li. Kurdên Êzdî ku li Efrînê ne û hinek jî li herêma Cezîrê ne nûnerên wan beşdarî konferansa Riyadê nedibûne. Hinek taîfên biçûk hene li Sûriyê weke Îsmaîlî wek nimûne hejmara wan ji ya Êzdiyan belkî kêmtir be jî lê nûnerên wan di di konferansa Riyadê de cih digirin. Em heta niha nizanin sebeb çi ye ku ku nûnerên Êzdiyan beşdar nebûne. Bêguman em ê hewl bidin ji nûnerên Êzdiyan yanî ji berpirsên Êzdiyan bipirsin ka çima ew beşdarî konferansa Riyad nabin. Dibe ku ene kesê nûnertiya wan bike yan jî nizanim li hev kiribin yan na. Lê ez vê tînim bîra we ku ev konferansa Riyadê yekemîn konferansa mezin e. Gelek konferans bi dehan konferansên opozisyona Sûriyê çêbûn çi li Tirkiyê çi jî li Qahîra û çi jî li İspanya çi jî li Qurtoba çêbûn. Lê ev weke mezintirîn û girîngtirîn konferansa opozisyona Sûriyê çêdibe. Di çerçeveya prosesa Konferansa Viyana de di encama wê de tê lidarxistin. Di vê konferansê de 16 grûpên çekdar beşdar dibin li kêleka hêzên siyasî yên opozisyonê ku ev yekemîn car e hêzên siyasî û hêzên eskerî di bin çavdêriyeke navdewletî de li ser yek maseyê rûdinin.